Divê em jî weke Îbrahîm pêxember ji taxûta dûr û bêrîna û kafirê bi wan nin. Saeta te xweş be Seyda. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çanî kêvê de xweş in. Baş in yan selam baş in. Seyda Bediüzzaman de alimekî mezin bû, dele nizan bû cixare heram e, cixare we dixwar. An yek soriya min e duya ya suala min e duya meriv se dikare malî da xwe ke se. Tamam. Tamam. Xwedî Xwedî te razî be. Baş. Çava. Vêga mesela çixarê. Seydayê Bediüzzaman û gelek alimê me dinê jî çixare vexwarina. Vexwarina van alima ku çixare vexwarina ev nabê delîl ku yanî îdî helal e. Yanî ma ne pêxember in ku ji binî xetayê wan nebin. Û wekî dî di wî zemanî de 100 sal berê heta çend sal berê yanî zerara çixarê tespît nebûbû. Yani çima bê çixare heram e? Ji bo ku niha zerara wê tespît bû. İslam dibêje ki çi qat tiştê ku zerarê bide bedena te heram e. Ê ku hingî çixara zerara wê tibbê tespît kiribana hingî wa alimayê gotibana heram e. Hingî ne zerara wê nizanîbûn. Nizanîbûn ku ev çixare çiqa kansêrê çêdike û zerarê dê û rayê damarê te qelbê te dixitimênê kansêrê 100 texlîtê kansêrê jê çêdibe. Wilo û Seydayê Bediüzzaman vaya dibê wextekî dibexwan lê peyre terk kiriya. Hevalê Elî ji me re wilo gotiye Bediüzzaman kana yeşrebu duxan li muddetin ve ba'du terekaha. Peyra dev jê berdaye. Erê. Nizanim. Yani welew dev jê neberdê jî. Em ê li zerara wê mêzin. Îro tibbê tevî tespît kiriya textorê Musulman jî û textorê kafir jî. Ê ku dibexwin jî ê ku nabexwin jî tev jî muttefiq in dibê ev çixare bi hezara zerarê wê û nexweşiyê wê hene. Ê tiştê ku zerarê bidê bedenê heram e. İslam dibêje tiştê ku zerarê bidê malê te heram e. Mesela yek malêkî bidizê, bi faîzê, bi qumarê jê bistênê, malê xwe bişewtênê, îsraf bike, zerarê bidê bed mal heram. Tiştê ku zerarê bidê canê wî, yanî zerarê bidê bedena wî, bibe sebebê mirina wî, nexweşiya wî heram e. Tiştê ku zerarê bidê aqlê wî, tiştê ku zerarê bidê aqil, mesela weka esrarê, eroînê, çikiyê, aqlê te serê te bê heram e. Tiştê ku zerarê bidê namûsê, yanî neslê, yanî tevlî hevdû bike weke zinayê heram e. Tiştê ku zirarê bidê dînê te yanî bibe sebebê ku însan ji dîn, ji İslamê dûr bikevin heram e. Yanî İslam va her pênc tişta diparêzê. Canê te, malê te, nesla te û dînê te û aqlê te. Ku me got dîn yanî dînê İslamê em ne behsa dînê kafirtiyê dikin. Dînê İslamê tiştê ku zerar bike dînê İslamê wê rê digirê. Tiştê ku zirarê bidê aqil wê rê digirê. Tiştê ku zirarê bidê can wê rê digirê. Tiştê ku zirarê bidê neslê yanî kî kurê kê kî babê kê kî diya kê ya. Ev heram e. Ê zina gava zina serbest bû îdî weke heywan e. Kî kurê kê kî babê kê kî birayê kê kî xalê kê kî apê kê kî metike kî xaltîka nizanin. Ya li Ewropa mesela hengî zina wilo serbest e weke heywan e. Kes nizanê kî biraya kî xweha kî zaroya kî filan a. Ama weke heywan e kî bi kê re giha zinayê fihûşê bi hevdû re dikin ew zarok mesela belkî xwe birayê hebin wê bi hevdû re bizewicin. Ew zarok ew zilam beriya niha bi 10 salan bi pîrekê re zina kiriya û ew pîrek terikandiya û nizanê kî ye çi keseka û zarok wê keçike wê pîrekê çêbûbê û êdî peyra ew pîrek mezin bê wê pîrekê re jî zinayê bike. Yan bi pîreke dî re zina kiribê û kurek ji wê çêbûbê û kurek keçek ji ya dî çêbû êdî peyra ew kurik û keçik li mektebê li deverekê hevdû bibînin û werhasil ew jî hevdû re zinayê bikin. Werhasil yanî wek heywanan e ha. Mesela zina neslê tevlî hevdû dike. Di İslamê de divê ku mo zanibê kî babê kê, kî diya kê, kî xweha kê, kî birayê kê, kî xatîka, kî metika, kî xale, kî apa, kî biraya, kî kur apa, kî kurxala werê zanîn. Ha.